İdoleme Yılmaz Güneybu, Fırat Ceveri, Nupen.net. Ci udeve zaroktiyamın beri aderi kaçıya yemazi uveran şerbeji baja rekortaniyamın nesebine. Nesebin dedem zarokti uhortaniyamın de ji bajarın dorheleye heri balkeş, kozmopolit u modern bu. Bajar guheri uhoş bu. Cemeki mezin dınav bajere berbibin xeteve deheriki. Trena bajer upra alaman rengeki taybeti dıda bajer. Suka kaçakçıyan rengin dikana hilo taybeti bu. Davetin bajer guheri bun. Keçücünün bajer servekiri, xorten xo bıxa baver u singvekiri bun. Toleransa xoarın ve xoarın u tevgera mrovan terakha hebu. Beguman carın ahirecür u berberi jilladar bu. Le bajer şen bu. Bişenkahi u jindar bu. Min terekha diçeme bajer da avjene kiriye. Peşi bitirs, paşeji be bazdan diser pira alaman re buhurime. Gelek caran bişevan bedenge tekinan jinav nivinan pengizime. Gava şiyar bu me, disan min khuavetiye hameza bajer, li bajer ve geriyame. Ez bisayatan li kuçeyin bajer li benda maçikirna yare mame. Bi maçikirine ki, bi mehan, bi kelecan jiyame. Vi bajare ku cihe ki taybeti didile min da çekiri bu, bi sinemaya xoji navdar bu. Di salin minin naşitiye de, yani di nive salin hefteyan de, se çar sinema li bajer hebun. Divan salan da, li nisebine jinji düşün sinemaya. Her çıkas di sinemaya Türkiye'de aktörün jin, ummerin pırşareza hebun ji, Le luvelat eme, le deru dora me do aktir di navende da bun. Yek je Cüneyt Arkın, yadın je Yılmaz Güneybu. Van her du artistan du bende yek xıstı bu navbera me naşiyan je. Hin jime aligir u hezkiren Cüneyt Arkın, hin je en Yılmaz Güneybun. Duvan salan da he beriyaz dest be nivisandine zare xabikin, bala min pırlisar sinemaya bu. Ez ji filmekin nedimam u min gelek aktörin Türkiye nas dikir. Min vek wan li xwe dikir, porexam mîna wan şe dikir. Li malê, li kûçe, an ji piştî dîtina filmekî, me rola film û lîstikvanên film dikir û carina em bi kulm û peynînan radibûn hev. Hinan ji me rolên baş, hinan ên xerab werdigirtin. Ya rastî em ên xurt me rolên baş werdigirtin û me rolên xerab jî li ên ji xwe jartin bar dikir. Ez diketim hewayeke wiha ku min pêşe roja xwe li ser sînemaya ava dikir. Ez bi wê radizam, bi wê radibûm. Fîlmekî nû bihata bajêr, min berî hemûyan baz didaye. Heke fîlmê Yılmaz Güneybu ya, ez qet jê nedimam. Her çi qas hevalên min ji Yılmaz Güneybêtir ez dişibandim Cüneyt Arkın jî, le idolê min ne Cüneyt Arkın, Yılmaz Güneybu. Me Yılmaz Güney bi tevger û helwestên wî ji xwe re mîna îdolekî didît. Me nasnameya xwe di wê da didît û em bi hebûna wî serbilind dibûn. Roj hat, ev hezkir û îdolê me ji ber kuştina hakimekî hat girtin û ket girtîgehê. Tê bîra min, girtina wî wek şîşeke sor li dilê me ketibû. Min rojekî jê re kartek şand girtîgehê. Piştî kurtedemekî bi karteke bersiva wî hat. Ez dikira ji kêfan bifiryama. Qiralê me bi destnivîsa xwe ji min re kartek şandibû. Min xwe di nav hevalên xwe de qure dikir û ez dimeşiyam. Hey, xwe bidin alî, Yılmaz Güney ji min re kartek şandiye. Di sala 1983-an de li Parîsê, bi mazûbantî Enstîtuya Kurdî ya Parîsê civîneke me ya li ser zimên li enstîtuyê hebû. Li gora agahdariyên ku Seroka Enstîtuya Parîsê kendal nezan dabû me, wê Yılmaz Güney jî bihata civîne. Min ê piştî salên dirêj îdolê xwe zindî bidîta û jê re behsa serpêhatiya xwe û karta ku ji min re şandibû bikira. Lê nebû qismet. Nexweşiya kambax ya ku bêwext bi ser gelek rewşenbîrên Kurdan de girtiye, bi pêxila vî hunermendê me yê yekta jî girtibû û bên lê çikandibû. Kendal Nezan bi xemgînî ragihand ku wê Yılmaz Güney ji ber nexweşiya xwe nikaribe were civîna me. Gava ez îro lê difikirim,
Ez fehm dikim ku hezkirina me ya li hemberî Yılmaz Güney ne beymane bu. Ew hosteyekî sînemayê bu. Wî hêdî bi awayekî mitewazî dest pê kiribû, zora astengî û keleman biribû û bi lez gerdûnî bibû. Ew ji me bû, ê me bû, li ber dilê me şêrîn bû, îdolê me bû, lê pir zû û ji kîse me çû. Fırat Cevheri, nupel.net